Dema xweş be bînerên hêja îro 27 Cotmeh 2023 ji rojan roja înê bûyer û geşedanên herî serke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Careke din dema xweş bi bînerên hêja 21 rojin şerê di navbera Hemas û Îsraîlê de dewam dike. Di encama vê şerê wêranker de heta niha bêtirî 7000 Filistînî û 1400 Îsraîlî hatine kuştin. Lê tevî vê wêraniya ku pêk tê jî heta niha di qada navneteweyî de bertekeke tund ya ji bo pêkanîna agirbestê jî nehatiye kirin. Di ser êrîşa heftê Cotmehê û bombardûmana li dijî Xezayê sê hefte derbas bûn. Tevî encama kambaxa 21 rojên derbasbûyî jî tu nîşaneyên ku wê şerê her du aliyan rawesta xuya nake. Berova jî her roja derbas dibe êrîşên li dijî Xezzayê dijwartir dibin. Wezareta Tenduristiyê ya Filistînê ragihand ku heta niha ji ber êrîşên Îsraîlê 7326 kes hatine kuştin. Ji wan bêhtirî 3000 zarok in. 1709 jî jin hene, wekî din derdora 18,500 kes jî birîndar bûne. Tevgera Hemasê îdia kir ku ji 224 dîlên êrîşa heftê Cotmehê pênciyê wan ji ber êrîşên Îsraîlê hatine kuştin. Lê derbarê nasname û netewa wan de tu agahî parve nekirin. Îsraîlê ragihandibû ku armanca wan ji ketinê nava Xezzayê naskirina cihê dîlên êrîşa heftê Cotmehê ye. Tevgera Hemasê jî li ser mijara dîlên Îsraîlê daxuyaniyek da. Hemas dibêje ji bo dîl werin berdan şert e ku beriya her tiştî agirbest were ragihandin. Berûva jî Ne mumkin e ku ev dîl yek alî bêne berdan. Rayedarên tevgerê wekî din îdia kirin ku dîlên hatine girtin di destê komên cuda yên Filistînê de ne û ji bo naskirina cihê wan dem lazim dike. Piştî êrîşa heftê Cotmehê Îsraîlê eşkere kir ku Bi giştî 229 kes ji aliyê çekdarên Hemasê ve hatine girtin. Di nava wan de gelek welatiyên biyanî jî hene. Belê her Misir jî êdî paya xwe ji şerê di navbera Hemas û Îsraîlê de digire. Du bajarên bi navê Tawa û Nuweybe yên Misirê rastî êrişekê hatin. Di van êrişan de şeş kes birîndar bûn. Mûşekên nayên zanîn bê ji kur hatine avêtin li nava bajarên Tewba û Neweyba yên Misirê ketin. Li gorî nûçeyên malpera El Qahîre News ya ku navenda wê li Misirê ye, di êrişa li ser nexweşxaneya Tabayê de şeş kes birîndar bûn. Lê belê di nûçeyê de agahiyên berfireh nehatin parvekirin. Di daxuyaniya ku ji aliyê artêşa Îsraîlê ve hate dayîn de hate diyarkirin ku derbarê bûyerê de lêpirsîn tê kirin. Li Xezzayê heft deriyên sinorê heye. Ji van deriyê şeş bi Îsraîlê û tenê deriyê yê Refahê bi Misirê re ye. Ev yek jî rola Misirê ya di navbeynkariya şerê Hemas-Îsraîlê de girîng dike. Bajarê Taba yê li peravên Deryaya Sor cihekê bihindayînê û navûdeng e. Taba jî gelekê nêzî bajarê Aylat yê Îsraîlê ye. Belê her bi şerê di navbera Îsraîl û Hemasê de jî navendên Amerîka hem yên li Îraq û hem jî yên li Sûriyeyê dibin armanca êrişan û ji van êrişan jî Washington raste rast Tehranê berpirsyar nîşan dide her çiqasî heta niha Tehran bi awayeke eşkere berpirsyartiya vê yekê jî li xwe negirtibe. Herê dawiyê ji artêşa Amerîkayê ragihand ku wan du hewldanên êrişên li ser herêmê têk birin û wan êrişî Du navendên girêdayî Îranê yên li Sûriyeyê kiriye. Hemas, Hizbullah, Îran û hevalbendên wan ji êrîşên Îsraîl ên li dijî Xezayê Amerîka berpirsyar nîşan didin û ev nêzî du hefteyan e baregeh û navendên Amerîka ên li Sûriyê û Iraqê dibin armanca êrîşên bi balafirên bêmirov. Li gorî artêşa Amerîkayê heta niha li Iraqê 12 û li Sûrî jî şeş caran êrîş li dijî wan pêk hatine. Di encamê de 22 leşkerên Amerîkî birîndar bûne. Washington îdîa dike ku Îran fermana van êrîşan dide. Wezareta Parastinê ya Amerîkayê ragihand ku wan li Sûrî du navendên hêzên girêdayî Îranê bombebardûman kirine. Li gorî daxuyaniya rayedaran, êrîşa li dijî baregehên Îranê bi fermana Serokê welat Joe Biden pêk hatiye. The missile strike that hit a residential building in Kryvyi Rih. Wezîrê Pentagonê Lloyd Austin li ser mijarê axivî û got, Hêzên Îranî ji 17 Cotmehê ve li Sûrê û Iraqê bi zanebûn li dijî me rêze êrîş pêk anîn. Heta niha piraniya van êrîşan di encama bersivdayînên me de hatine pûçkirin. Divê were zanîn ku eger ev êrîş dewam bikin wê Amerîka bê teredud hê zêdetir bersiv bide. We know that the groups conducting these attacks are supported by the IRGC. Berdevkê Pentagonê Pat Ryder jî li ser êrîşan agahî parve kirin. Herî dawî li bakurê Iraqê, Herêma Kurdistanê ya Xweser, Êrîş li dijî baregeha hêzên Amerîkayê pêk hat. Di vê êrîşê de tenê ziyanê madî li baregehê bûn. Em baş dizanin ku hêzên girêdayî Îranê van êrîşan pêk tînin, lewma em yekser Tehran berpirsiyar dibînin. Belê li Brukselê jî lûtkeya lîderên Yekîtiya Ewropayê pêk hat. Armanca sereke ew bû ku di lûtkeyê de li ser êrişên di navbera Hemas û Îsraîlê de ango em bijîn êrişên li ser Xezayê de agirbestek were ragihandin. Her çiqasî hevdengiyek di vê lûtkeyê de pêk nehatibe jî lê dawiya dawî lîderan di lûtkeyê de li ser wê yekê li hev kirin ku bang li Îsraîlê bikin êrişên xwe yên li ser yên li ser Xezayê were rawestandin. Di roja bîstan a êrîşa Hemasê li ser Îsraîlê re, lîderên 27 welatên Yekîtiya Ewropayê di lûtkeyê de civiyan. Lîderên duh li Brukselê civiyayîn hewl dan helwesteke hevbeş derbarê nakokiyan de diyar bikin. Li gorî nûçeya ajansa DEPA ya Almanî, welatên Yekîtiya Ewropayê di pêşnûmeya daxuyaniya encamên lûtkeyê de lihevkirinek pêk hat. Lîderan ji Îsraîlê xwestin ku rê bide derbasbûna alîkariyên mirovî bo Xezayê. Hat ragihandin ku di pêşnûmeyê de banga avakirina korîdorên mirovî û rawestandina şer hat kirin. Deklerasyona dawî wê di dawiya civîna bilind a lîderên Yekîtiya Ewropayê de were eşkerekirin. Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê, Îsraîl û gelek welatên Yekîtiya Ewropayê bi hinceta ku tenê bi kêrî Hemasê tê li dijî ragihandina agirbestê derdikevin. Van welatan formula rawestandina şer ya demkurt ji bo peydakirina hewcedariyên bingehîn ên gelê sivîl li Xezayê diparêze. Êrîşên Îsraîl yên li ser binesaziya Xezayê bû sedema nîqaşên di lûtkeya lîderan de. Serokwezîrê Almanyayê Olaf Scholz di lûtkeyê de axivî û diyar kir ku Îsraîl welatekî demokratîk û xwedî prensîbên mirovî ye. Serokwezîrê Hollandayê Mark Rutte jî diyar kir ku ew di esasê xwe de piştgiriya helwesta Îsraîlê dikin. Rutte got, Em fêm dikin ku heta ku Îsraîl Hemasê tune neke, paşeroja wê tune ye. Serokwezîrê Belçîkayê Alexander De Croo rexne li Îsraîl û bi taybetî dorpêçkirina Xezayê girt. Alexander anî ziman ku ti rawetiya astengkirina derbasbûna mirovî ya bo Şerîda Xezayê nîne û got, Hemasê Îsraîlî dîl girt, lê Îsraîlê tevahiya gelê Xezayê dîl girt. Serokê Konseya Yekîtiya Ewropayê Carles Michel bang li Yekîtiya Ewropayê kir ku helwesteke hevbeş bipejirîne û got, Hinek li cîhanê hewl didin ku Yekîtiya Ewropayê li hember hin beşên civaka navdewletî berdin hev. Tevî rojeva Îsraîl û Hemasê di lûtkeya lîderan de şerê li Okrayna jî wê were gotûbêjkirin. Serokwezîrê Macarîstanê Viktor Orban stratejiya Yekîtiya Ewropayê ya ji bo şandina alîkariyê ji Ukraynayê re rexne kir. Viktor Orban diyar kir ku şandina stratejiya alîkariya bo Ukraynayê şaş e û ev ê nebe sedema ku ango nehêle di şerê Ukraynayê yê li cebheyê de serketinê qezenc bike. Serokwezîrê Macarîstanê Viktor Orban ji bo beşdarî civîna bilind a Yekîtiya Ewropayê bibe li Brukselê bû. Orban li wir têkildarî alîkariya Yekîtiya Ewropayê ya ji bo Ukraynayê axivî û got, Îro her kes dizane lê newêre bi dengekê bilind bibêje ev stratejî têk çûye. Aşkere ye ku ew ê ev yek bi ser nekeve. Ukrayna wê li eniyê bi ser nekeve. Orban di axaftina xwe de diyar kir ku ji bo piştgiriya Ukraynayê şereke mezin heye lê gelê Macer tu sedemê nabîne ku pereyên xwe yên bacê ji bo piştgiriya Ukraynayê bişîne. Orban anî ziman ji bo Ukraynayê hewceya Yekîtiya Ewropayê gavên cuda bavêje û got, Divê li ser lêçûna Hesabekî rast were kirin û bizanibin hin gavên bê avêtin. Hêjayî bibîrxistinê ye Yekîtiya Ewropayê dixwaze ji bo Ukraynayê 50 milyar û ji bo koçberiyê jî 15 milyar euro cuda bike. Axaftina Serokwezîrê Macerîstanê Viktor Orban jî di vê çarçoveyê de ne. Belê vê carê Pekin û Washington jî dixwaze hinek nakokiyên xwe bide aliyekê û danûstandinên li ser hinek mijarên nakok jî pêk bêne ji bo vê yekê Wezîrê Karê Derve yê Çînê Wang Yi bi hempişeyê xwe yê Amerîka yê Wezîrê Karê Derve Antony Blinken re li Washingtonê civiyan. Wezîrê Çînê anî ziman ku ew hewl didin asta nefamkirin û nakokiyên di navbera her du welatan de kêm bikin. Wang Yi beriya hevdîtina xwe ya li gel Blinken di axaftina xwe ya bo rojnamevanan de wiha got, Ji bo başkirina têkliyên domdar em di nava lêgerînê de ne. Wang diyar kir ku bihêzbûn ne ji bi bilindbûna deng bilindtir tê lê belê ya girîng Çîn û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê li gorî qanûnên navneteweyî û prensîbên bingehîn tevbigerin. Blinken anî ziman ku ew li ser gotinên hempişeyê xwe hemfikir e û got, Em li bendê ne ne nîqaşên di nava du rojan de tên kirin jî çêker be. Tê payîn ku serdana Wang roja şemiyê bi dawî bibe. Têkiliyên di navbera Amerîka û Çînê de li ser gelek mijaran aloz bûne. Piştevaniya Çînê ya bo Rûsyayê di şerê Ukraynayê de, gefên Pekînê yên li ser Taywanê û nakokiyên bazirganî yên domdar yek ji sedemên sereke yên nakokiyên di navbera aliyan de ye. Pekin û Washington di nava demên dawiyê de hewl didin têkiliyên xwe bi serdanên dubare yên nûnerên her du hikûmetan re baştir bikin. Berê em vê carê bi Afrîkayê dewam bikin. Li Afrîkayê li Sûdanê ev ji meha Nîsanê ve şereke navxweyî di navbera artêşê û hêzên piştevaniya bilez de pêk tên. Herî dawiyê jî hêzên piştevaniya bilez duyemîn bajarê herî mezin yê Sûdanê Nayla kontrol kirin. Nayla paytexta eyaleta Darfur a Başûr e. Ev yek dikare bandoreke zêde li şerê ku ev şeş meh in li welate pêk tê bike. Hêzên piştevaniya bilez li paytexta Xortûmê jî pêşdeçûnên mezin bi dest xistin. Artêşa Sûdanê jî hewl dide jimara baregehên li Xertûmê kontrol dike zêde bike. Hikûmeta Sûdanê beşeke mezin ji avahiyên xwe yên giştî veguhestiye Port Sûdanê ya li deverên Deryaya Sor. Hêzên piştevaniya bilez di daxuyaniya xwe de diyar kir ku wan navenda sereke ya artêşê ya li Nayleyê bi dest xistine û dest danîne li ser hemû amûran. Dîmenên li ser medya civakî hatin parvekirin, tên dîtin ka çawa çekdar pîrozbahiya kontrolkirina herêmê dikin. Hate diyarkirin ku nexweşxaneyên li bajêr hilweşiyane û kolan tijî cenaze ne. Nayla bajareke stratejîk e ku Sûdanê bi Komara Afrîkaya Navîn ve girê dide. Di nîvê meha Nîsanê de li welatê Afrîkaya Rojhilat di navbera artêşê û çekdarên hêzên piştevaniya bilez de şer derket. Li gorî çavdêriya mafê mirovan a Sûdanê şerê ji pazdehê Nîsanê dest pê kirî û heta niha bûye sedema mirina bêtirî 10,000 kesî. Her wiha 25 milyon Sûdanê hewcedarê alîkariya mirovî bûn û 5 milyon û 400 hezar kes jî neçar mane ku malên xwe biterikînin. Belê bînerên hêja lîderên Yekîtiya Ewropayê careke din hewl didin vê carê nakokiya di navbera parzemîna Ewropayê de ango nakokiyên di navbera Sirbistan û Kosovayê de bi dawiyê bikin lê diyar e ku ev encam ev hewldan careke din bê encam bi dawî bûn ji ber ku Serokê Sirbistanê Vučić careke din teqezî li ser wî yekê kir ku ew ê bi ti awayî hebûn û serxwebûna Kosovayê qebûl nekin. Serokê Konseya Yekîtiya Ewropa yê Serokkomarê Fransa yê Serokwezîrên Almanya û Îtalyayê li Brukselê bi Serokkomarê Sirbîstanê Aleksandar Vučić û Serokwezîrê Kosovayê Albin Kurti re civiyan. Armanca civînê başkirina têkiliyên navbera her du welatan de bû. Vrlo smo blizu razgovor dogovora oko konačni dogovora oko energetike. Piştî civînê Serokkomarê Sirbistanê bi medya Sirbî re axivî. Vučić diyar kir ku welatê wî dixwaze hemû peymanên derbarê Kosovayê de bêne bicîh anîn. Serokkomarê Sirbistanê carekî din got, ew serxwebûna Kosovayê qebûl nakin. Vučić destnîşan kir ku ew li dijî endamtiya Kosovayê ya di Netewên Yekbûyî de ne û ev tişt anî ziman, Em dixwazin NATO hêza aştiyê ya li Kosovayê zêde bike. Vučić diyar kir ku ji ber ew li hemû herêmê aştiyê dixwazin wê bi berpirsiyarî tevbigerin. Vučić û Kurtî her wiha bi nûnerê bilind yê polîtîkayên derve û ewlekariyê yê Yekîtiya Ewropayê Joseph Borrell û nûnerê taybet yê Hevpeymana Belgrad Brêşînê Yekîtiya Ewropayê Miroslav Lajak re jî hevdîtinên cuda pêk anîn. Organize early elections in the four northern municipalities. Di daxuyaniya hikûmeta Kosovayê de jî hate diyarkirin ku Serokwezîrê Kosovayê Kurtî ji bo asayîkirina têkiliyên di navbera her du welatan de daxwaza îmzekirina peymanekî kiriye. Di daxuyaniyê de wiha got, Tevî vê pêşniyara bi comerdî ya Serokwezîr Kurtî, Serokkomar Vučić qebûl nekir ku bi konseyê re peyman îmze bike û peymana bingehîn red kir. Belê nûçeya me dê ya dawî jî her di derbarê vê carê parz bûyerekê li parzemîna Amerîkayê de ew jî li Meksîkaya bagera Otis li Meksîkayê wêraniyeke zêde li pey xwe hiştiye. Ji ber bandora bageriya ku di kategoriya pêncan de ye 27 kes jiyana xwe ji dest dane û her wiha agahî ji çar kesan jî nayê girtin. Bagera Otis bi kategoriya pêncan li bajarê Acupo yê eyaleta Guerreira dikeve başûrê Meksîkayê xist. Rêyadaran diyar kirin ku li gorî agahiyên destpêkê 27 kes mirine û agahî ji çar kesan nayê girtin. Li eyaleta Guerreira ku ji ber encamên bagerê dibistan hatin girtin. Nêzî 8000 leşker ji bo xebatên lêgerîn û xelaskirinê hatin erkdarkirin. Li Akupol di wextekî çavdêrî dikir de peravên deryayî jî hatin valakirin. Bagerên gelek dar û dîrekên elektrîkî jî ji cihê wan rakirin. Leza bagerê di saetê de 270 kîlometre bû. Serokê Meksîkayê Andro Manuel Lopez Orbrado serdana cihê ku bagerê ziyaneke mezin gihandiyê kir. Obrador di axaftina xwe de ji kesên li cihên bi rîsk xwest ku bigihin navendên rewşa lezgîn her wiha ji peravên çeman jî dûr bikevin. Nûçeyên me bi dawî bûn, her şad û bextewar bin.